فەرەسی و سادوقی داخوازا نیشانێکێ ji Mesîh dikin. Daxwaza dîtina nîşanekê. Matta 16. Hingî Feresî û Saduqî hatin ba Îsa ku ji bo ku wî biceribînin. Jê xwestin ku ji ezmana nîşanekê rêberî wan bike. Wî li wan vegerand û got: Gava ku dibe êvar hûn dibêjin hewa we xweş bê, çimkî ezman sor e. Îcar serê sibê hûn dibêjin îro hewa we nexweş bê, çimkî ezman sor e. Ew belekin hûn li ezman dinerin û dizanin ku hewa we çawa bê, ma hûn nîşanekê deman fêm nakin nifşê xerab û zinakar. Li nîşanekê digere. Lê ji nîşana Ûnis pêxember pêve nîşanek ji te re nayê dayîn. Îsa ew hiştin û çû. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û Rêz xweşk û birayên hêja.